Bajarê Dêrikê yek ji wan kesên ku hatî girtin endama Komîteya Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya li Dêrikê parêzer Besê Ebdê wê bi me re bê dem baş. Dem baş. Besê xan çawa tu hatî girtin û çawa tu hatî serbestberdan? Deh saet deh û nevê nîvê şêv dewlîk ya asayîşê jinê pêkhatî bî sê keçan. Hatin ma malê li rexm malê û wan xwazin ku were me re werî asayîşê. Piştî em bi wan re peyadîn xwarê, li xwarê bînayetê jî kombêlik bî asayîşê mêr jî hebîn yanî du kombêl rêkirî bîn çekdarî hatibîn ji ber em xwe re birin navenda wayî asayîşê û dorê saet 12 em berdan ji ber hinek daxwazê wan hebîn ji me kirin me wan liv nekirin û em derketin. Belê ew pirs û ew daxwaz çi bûn? Çi ji te re gotin? Tomet çi bû? Ewa ji ber vê tenegiriya em li siba li dar bixin ji ber mesuleta xwendevana meseleta leja perwerdê Encûmena Niştîmanî biryar dabî ji ber vê tenegiriyê bikin. Ewa digot xwe bi ruxsat nexwestiye bi rengekî fermî ji asayîşa bajêr. Ji ber ku we ruxsa nexwestiye em ê nikarin parastina we bikin lê belê çi tiştê çi boyerên di vê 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 rojê de pêk werin hûn ê mesuletiya xwe bigirin, hûn ê ji me re soza bidin û hûn berde berpirs in. Me jî got em ne berpirs in, berpirsê ewlekariyê parastinê we xwe kiriye di wî cihî de. Heger kêmasiyê parastinê hebin fikra we de ne fikra me de ye. Em tenê em ji biryara xwe nayên xwarê ev mafekî me yê rewa ye. Em daxwaza sîstemekî ji perwerdeyê îtîrafê bê kirin ji zarokê xwe re em dixwazin. Em ne tiştê em ê ne tiştê şaş bikin, em ê ne tiştê xirab bikin. Tenê em ê xwe pêşindana bidin û nêrîna xwe di şari'ê de em û welatê xwe em ê bidin diyarkirin. Belê Besê Xan ew egedarî bû weke wek wa da diyarkirin ji we re û ne girtin bû. Çima derengî şevê êrîş kirin? Belê ewa du di nêrîna min de du peyam du nameyên xurt dan me. Yek jî em ne razî ne hûn bi çi rengî çalakiya li dar bêxin, çi li şeqama be, çi çi rengê dî bin. Ya di duê heger hûn guh nedin me jî hûn va va çalakiyê xwe li dar bêxin wê em ê we bibînin berpirs. Ew berpirsayetiya me dibînin ber de jî ya min xirab diyar e dixwazin bikin û bêxin fikra me de. Nexwe tu wateyê dî jê re nayê ji beriya bûyerekê bi çend saeta serkirdeyê partîkê tenê jî bin ev jî vê derê cihê tîbîniyê ye. Ji ber ku ev biryara hatî dayîn biryara Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ye lê belê her her sê kesê em hatîn hevalê me dî yê çûyîn mala wî jî ji ber wî jî bigire ew jî hevalê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya ye. Yanî biryar biryara ye lê belê Endamên partîkê tenê tên tên girtin. Em me gor me me dît dixwazin kiryarên nebaş bikin û bêxin sê me de me gunehbar bikin berda. Me jî got wa parastin erkê we ye karê hewe heger kêmasiyê we di parastinê de hebin hûn bizanin şaşî hatiye kirin hûn tehemila wê bikin xwe bînin ser pişta me hê ji ewil de me pê tiştê nehatî kirin jî hûn me bê gunehbar bikin. Belê wan tu gef li we nekirin Besê Xan. Belê deng ne zelal e. Tu gef li we nekirin, tu tehdîd li we nekirin dema ku hûn li dar bixin. Ez dibêjim qey girtina me bi neqeba 10 û nîvê şev de heta 12 şev de tenê gef e. Û tenê wextê bêjin wê tiştê xirab wê çêbin gef e. Wê tenê bêjin kes ne alî ne hene qîma wan nayê bê kirin gef e. Hemî nama destpêk birina me di wî demê şevê de heta berdana me jî bi vî rengê Xwestin şari'ê pê mijûl bikin, hemî gefe tu rîsalê dijî nayextin, heger em siyaset dikin, siyasetê bi vî rengî name tên tên xwendin. Bandora vê girtinê li ser çalakiya sibe wê çi be? Biryara encûmenê li cihê xwe ye, guhertin li ser nehatiye kirin, xelkê Dêrikê biryar standiye weke encûmen jî weke xelkên ne heta ne girêdayî bi partiyan ve jî biryara wa wê siba derkevin wê pê pêşindanê û wê nêrîna xwe bidin xuyakirin, dibêjin êdî bes e kerkirin. Eger em bi biryarê xwe, bi nêrîna xwe em narahijin çekê û em şaşiya nakin, lê em karin bi dengê xwe di şeqa madebanê bikin û em nêrînê xwe bigihînin xelkê. Ji Dêrikê Besê Ebdê parêzer endama Komîteya Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya te bi me re bû, gelek spas.